Belê guhdarên Xoş TV, guhdarên Radyoya Selam li ser pêla 94.3 her wekî ya xuya ye beriya çend roja Mistefa Kazimî wekû serokwezîranê niyê Iraqê hate hilbijardin û tê de li nava şeqama Iraqê bi giştî û Herêma Kurdistanê jî bê guman karvedanên erênî û nerênî hene. Li ser vî babeteyî Doktor Erefat Kerem Parlemantarê Parlemanê Iraqê li ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan bêguman parlemantarê berê digel me de bi rêka telefonê em ê çend pirsyaran li cenabê wî bikin. Doktor ji destpêkê gelek spas ku te ev derfete da me. Serçave min. Doktor bi wê pirsyarê dest pê bikin. Peywendiya Mistefa Kazimî digel Kurda bi şekilekê giştî çawa ye ku dibînîn ji destpêka xwe kandîdkirina wî êdî Kurda pişta wî girt û niha jî li Herêma Kurdistanê em dikarîn bibêjîn xelk keyfxweş in ku hatiye hilbijardin ku bi taybetî jî berî hilbijardina wî krîzên mezin dirûst bibûn bi taybetî birîna mûçeyê Herêma Kurdistanê. Spas bo derfetê silav li bîserên radyoya. Belê em kêfxweş in çimkî pênc mang e Iraq barudoxê nexweş de çîtin ke her qonax bo qonax kesekî destnîşan kete û kese ser nekevîtin yan keseke li derve hatiye yan keseke li nav xwe ser nekevtiye. Wextê ku şanda Partî Demokratî Kurdistan seredana Bexda kir digel layenên siyasî yên Şîe berdewam e digot kesekî hilbijêrin ki li berjewendiya welatê dîtin. Ne kesekî destnîşan bikin li berjewendiya parta bê li berjewendiya hemû de. Bes jê daxê ewan berdewam bin ser rêbaza xwe. Heta piştî pênc mehan çûyîn şinînê ku qenaet bi wan çêbû ew axiftina me gotiye wan ew wan ji doriya me dê. Ke pêwîstî kesekî gelkî wê qonaxê bêtin me heta navê Kazimî jî ne bi rastî. Belê. Ewroke Kazimî serkewt mitmane bi dest îna bûye serokwezîrê Iraqê. Bêguman Kazimî keseke xelkek li Iraqê jiyay, teamula gel Kurdistanê kir, gel Kurda kir. Kurda nav Kurdistanê jî jiyaye muanetê nedîtine nexwazina ser barê Enfara kar kiriye. Weko rojname sikirtê xwe dokument kom kirin. Berê çendê daniştinê me jî gelî bi rastî gelek pozîtîf bûn ji Ji berdewam digotin peywendiya mabeyna Bexda herê herê Bexda û Herêma Kurdistanê bi berjewendiya Iraqê bigihiştiye. Berê çendê em geşbînîn ke hemû layenek piştewaniya Kazimî bikin. Heta ku Iraqê li wê qeyranê bikin qira qirak aborî ye ya siyasî ye, dîplomasî ye, tenduristî ye. Berê çendê girîng e em heme piştewaniyê bikin. Belê. Cenabê Doktor em pirsyareka dî bikin xalên bihêz û xalên bêhêz yê Mustafa Kazimî çi ne bi nerîna we? Wellahî dizan her serokwezîreke Iraqê eger layanên siyasî piştewana wê nekin zehmet e. Tu çendê bihêz be eger piştewanî nebêtin her yanî neşê serkev. Ew ê çendê Girîng e hemû layenên siyasî piştewanî bin. Ewropa Amerîka û Îran û welatên Kendal hemû layekî piştewan in. Bo nimûne piştewaniya Amerîka li hindê diyar bike. Xitê xwe pêş ku Kazim bîde serokwezîr mangek derfet dabû Iraqê ke kehreba li Îranê nekiritin. Ewropa çar mang dirêj kirine. Berinde Kazimî peywendiya baş e digel Amerîka û welatên Kendal jî. Wek ji xaletî bihêzeke Şêtin taamleka baş digel heme layanan ketin, çi nav xwe çi derve jî. Belê. Û Doktor Erefat wek din yê wekû dibêjin ser bi çi layenê siyasî niye Doktor Mistefa Kazimî aye ev e ne xetere bû dahatûya wê yanî ser bi çi kutleyên siyasiyên Iraqê nîne? Zana qonaxa min ke qonaxa zokatiyê ye. Yani hem kesek heme layenên siyasî razî bûn kesekî destnîşan kirin heta ku bişêtin Vê qonaxê tê perîndin bi hilbijartinê pêşwext, qeyrana aborî, qeyraneka tenduristî. Ser bi çi layenekî niye bes hemû layen jî piştewanî wî ne çunke heta ew layenên siyasî yên şîe yên ku nizîk Îranê ye wan jî pêxweş e çunke eger temaşe bike peywendiya Amerîka û Îranê ya aloz e ê hey Kazimî hawkar bikin ê peywendiyê hawkar bikin ke berew baş bidin. Û ew rikeş twîteka Xameneî min xwend ke behsê çendên kedibiyan qurbaniyê bidin ber xatra aştiyê. Yanî pişek tenezûra tê re diyar e. Yan fraksiyona Bedir, serokê fraksiyona Tasrîhek dabû ke dibî Amerîka hawkarê me kir. Bi rastî Iraq dê Amerîka yani neşêtin vê qeyrane rizgar bikin. Yani sibakê Iraqê pêwîstê bi qerzekî bidin. Bê Amerîka neşê qerza bikin. Eger sibe eger Amerîka çar manga ev derfete neda bi Iraqê sibe de çi ketin bika manga hawînê û yek mang derfet dabê. Dê mecbûr bitin biçitin hewlek dîke bidetin. Berê çendê ez şin bidime te yanî ewe xaleke giring e ke hemû layenek dê piştewan bin. Û çunke hemû dizanin eger vê qeyrane têne parin hemû dê zerer bin. Û Doktor Erefat Ta çend Mustafa Kazimî bibêjîn ew serokwezîran e ku bikare krîzên Iraqê bêguman ne hemiya lê pişkek ji wan çareser bike. Eger derfet bi wî bihê dan bi rastî kesekê guncaye ji bo çareserkirdina pişkek ji krîzên Iraqê. Wekî min destpêkê behs kir, divê hemû layenek hawkar bin. Kazimî neşê bi tenê bes kesekî aktîv e. Yekem xala here girîng ew qeyrana aborî ye. Rûke Iraq geşta qonaxê neşidin mûçê fermanbera yê heymanga tê nedetin. Mecbûr e qerzekê biket li benka nêvdewletî. Ew yek xala duyê jî ew mesela korona ke rûke roj bi roj Iraqê metirsiya mezin e koronayê. Ew jî xaleke girîng e. Ev kêşe li navbera Iraqê digel herêma Îsûd de li welatê herêmî bêne çareserkirin. DAIŞ carek li serê xwe hel dike. Metirsiyeke mezin e ser deverên Sunnî ya. Layekê keş ev kêşe li navbera Bexda û Herêma Kurdistanê de bêne çareserkirin. Kazimî neşêt hemû kêşe çareser bike. Dest dişêtin hindek kara biketin ke heta ku hikûmeta dahatî. Çunke em zanîn du halet heye. Yan dê hilbijartinên pêşweya nekirin ke ev gelek zehmet e wî barûdoxe. Yan dê di salê xwe tawa ketin bera hilbijartinê di wextê xwe de ke bera hikûmeteke nû careke dike û parlemaneke nû. Li her du haletê de bi rastî Kazimî ew derfete nabîtin em ê kêşe çareser bike. Bes hindek kêşe tey kêşê dikatî ne bêguman dibî çareser biketin. Çunke bo nimûne kêşe aborî ye, kêşe tenduristî ye. Ev kêşe navbera Herêma Kurdistanê û Bexda hindekê tey dêvî bêne çareserkirin. Hindek jî tey bi rastî wexit pêk bikin. Bo wan mesela madde 140 ke bêguman pêwîstî bi wextî ye çunke hindek sal ev madde hatiye pêşêlkirin. Belê. Doktor Erefat wekû dawî pirsiyara me her wekî ya xuya ye berî hatina vayrosa koronayê li Iraqê xwenîşandanên mezin dihatin kirin. Bêguman eger niha jî vayrosa korona nebe ez dikarim bibêjim Belkî xwe pîşandan berdewam bane. Aye Mistefa Kazimî dikare bibêjîn daxwaziyên va xwenîşanderane cêbicê biketin yan jî êdî vayrosa koronayê nemînîtin bibêjîn wekî berê vê vayrosê wê xwenîşandanên mezin hên bên kirin. Yanî bi texmîna we bi nerîna we ev tişt mumkîn e yan jî Mistefa Kazimî dikare bibêjîn daxwaziyên wan cêbicê biket. Yekîş seqeret peywest bi xwepêşanderan bernameya hatiye dibî daxwaziyan cibecî bikin. Xwepêşandan dê her berdewam bîtin. Yani heta eger Îmam Elî bî dest serokwezîr nik şîa yani xwepêşan dê her berdewam bîtin. Bes min ta ka dê yani qawareyê çend bîtin. Eger yekem xal hewl da ke kêşê wan û wan bêjin daxwazê wan cibecî bikin bêguman dê kêm bîta. Ve korona ji tesîra xwe hebû ser xwepêşandera bêguman. Bes dibîn xelk heme layenên siyasî derfetekî bi tene kavî kavizan dê çi ketin. Berê çend eger dît heman senaryo dubare wekî pêş wî bêguman xwepêşandan dê gelek quwettir bin. Bes bi rastî yek ji daxwazê di xwepêşandan de kesekî bêlayen bît. Kazimî kesekî bêlayen e. Ve sê barê me hêdî hêdî dê ew xwepêşandana kêm bina û nexwastim eger Kazimî jî bi cidî hate ser xet û cêbecêkirina daxwazê wan. Belê Doktor Erefat Kerem parlamentarê berê Parlemanê Iraqê li ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan gelek spas bo vê derfeta te me dayî.